Roj baş min divêt ez vê dirust kim ez endamê pêşûyê hikûmet yê Kurdistanê me ne kî Iraqê. Belê, ferm. Belê, em hemî dizanin ku ev hêrişa hatiye kirin li ser kêlgeha Kormor. Sebebê ewil jê ew e ku ev pêşkeftina Kurdistan ev rûke bi xwe ve dibînîtin di warê xizmetgozarî de, di warê geştûgozarî de, heta di warê dîplomasî û siyasî de li gel dewletên derve û yên eqlîmî û heta li ser astê Iraqê jî ku ev rûke em diçên bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê rolekî baş digêrîntin. Û dîsa ev kareba ku 24 saetî li Herêma Kurdistanê hatiye berqerarkirin, cihê dilgiraniya hemî nehez û dijminê gelê Kurdistanê ye. Ber hindê pêwîst e li ser Herêma Kurdistanê ku dawayê li Amerîka û li hevpeymanan biketin. Çekên sîstemê dije asmanî peyda biketin û dîsa ez pêwîst dizanim li vêrê ku êgirtina hêzên pêşmerge baştirîn tiştek ku bibîte ew ku bişêtin hemî xaka Herêma Kurdistanê parêzîtin. Û dîsa dawayê lazim e hikûmeta Herêma Kurdistanê li Iraqa Federal biketin Di zûtirîn dem de van tawanbarên ku ev êrişa terorîstî kirî bigirin û bêne sizadan. Kekê Hikmet niha ev mijara dawî gote behs kirî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez ji te re bêjim berpirsên bilindê Herêma Kurdistanê ji Bexdayê daxwaz dikin. Her dema ku tê kirin, yanî bi salan e ev êrîş li hemberê Herêma Kurdistanê têne kirin, çi bi mûşekan bê, çi bi dronan bê. Lê bi mixabinî ve Bexda heta îro jî yanî gaveke ku bikaribî rêgiriyê li van êrîşan bike, ez ji te re bêjim tawanbaran derxe pêş dadgehê nekiriye. Yanî çi hikmet e ev yek kekê Hikmet ku tu Çavê xwe li ber vê rastiyê bigirê. Herêma Federal a Kurdistanê ku beşek ji Dewleta Federal a Iraqê ye. Çima Iraq çavê xwe li ber vê rastiyê digire kek Hikmet? Belê wekî me gotî ku pêşveçûna Herêma Kurdistanê di hemî warekê de dibite cihê dilgiraniya nehez û neyarên Kurdistanê û bi rastî eva ku we behs lê kirî ku boçî Hikûmeta Federal a Iraqê nayête pêş bo ku berî nihe jî çendîn hêrişê bi evî corî hatîne ser Herêma Kurdistanê rast e. Hikûmeta Iraqê aloziyek mezin di nav xwe bi xwe de heye. Ez şêm bêjim yanî gelek hêzên çekdarê di heyê ku ne di bin kontrola hikûmeta Iraqê ve. Belê pêwîst e hikûmeta Iraqê pêdaçûneke baş li xwe de bikete ve û xas jî ev hikûmeta ku şinî bête pêk înanê pêwîst e ew kesên ku ne ew hêz û layenên ku ne di bin Kontrola hikûmeta Iraqa Fîdral de cih negirin û bêne ji nav birin yanî bi rastî bêne ji çek kirin eger ne dê berdewamî ev nexweşiye li ser Herêma Kurdistanê hebin û heta bo Kekê Hikmet niha Kekê Hikmet ev ev yeka ku li Bes çi pêwîst e em wekî Kurd bikin Kek Hikmet ev yeka ku li Bexdayê tê kirin eve gelek lazim e. Niha Li cîhanê ti dewlet tune ye ku serweriya xwe teslîmî dewleteke din bike. Ti welat tune ye ku serweriya xwe teslîmî welatekî din bike. Yanî wekî ku malbatek kilîla mala xwe bidê hinedî bê were tu mala min îdare bike, tu mala min birêve bibe. Yanî ev destberdariya serweriyê gelo pêşeroja Iraqê bi xwe jî naxe metirsiyê de? Belê ev e demekî dirêj e ku hemî layekê gehişte wê qenaetê ku destê derekî yê nav dewleta Iraqê de heye. Ev e tiştekê ku nayête veşartin. Bes çi pêwîst e li ser hêzên siyasiyê ku dilsozên em bêjin gelê Iraqê bêne kirin. Wekî me gava dîtirê îşaret pê day pêwîst e yanî Heta Amerîka jî ez wa bizanim ku Iraqa da agehdarkirin ku ew hêz û layenên. çekdar evêt ku ne li gel pêkînana hikûmeta herêma ku hikûmeta Iraqa Fîdral an ku dilsozên Iraqê evên ku destê derekî di nav xwe de ku neyên di nav wê hikûmetê de cih negirin û ewên dîtirê jî ew çekdare jî bêne çekkirin. Bes yanî wekî Kurd pêwîst e em çi bikin? Wekî Kurd ez dibînim pêwîst e em daxwazê ji Amerîka û hevpeymanan bikin ku sîstemê bergiriya asmanî bête dabînkirin û pêşmergê Herêma Kurdistanê ê girtî bîtin û ew deverên ku vê gavê ne bin desthilata Herêma Kurdistanê de ku navbeyna me û hikûmeta Iraqê de an em bêjin leşkerê Iraqê de valahiyeka hey pêşmerge wa devera bigirît û û lê bi cih bît û heta yanî ez tiştekî dî jî dibînim yanî bi rastî heta ew deverên Kurdistanê ew ê ku ne dibin desthilata Herêma Kurdistanê ve heta ku pêşmerge neşite wêrê û li wêrê yanî nekevite dibin kontrola pêşmergeyî ve ez bawer dikim dê her ev cure metirsiyê bi evî rengî berdewam bin bes pêwîst e hemî xelkê Herêma Kurdistanê hemî Hewlatiyên Herêma Kurdistanê li ser vî babetî hişyar bin. Çunku tê te gotin berî du roja yanî li ser kêlgehên Kormor hebûna drona hebûye û berdewam du roja hatin û çona drona li asmanî hebûye û behs jî tê te kirin yanî ku li menteqeyekî nêzîkî an piçekê dûrtir ji wê kêlgehê ku pîkema moşek hatîne neqilkirin ji cihekê bo cihekî dîtir. Vêca ev çenda henê bi rastî yanî cihê cihê hizirkirinê ye mirov yanî çawa du roja dron geriyayne û pîkema ew moşeke neqil kirîne û yanî hezer nehatiye wergirtin. An meselen Cihê dilxweşî ye ku çi kes ev rûke li wêrê me çi yanî ziyanê di giyanî ji dest nedayn, bes çawa çêdibîtin yanî ev saroxe bêne wî cihî bikevin ew cihê ku berî du heyva ew ew depoya gazê li wêrê hatiye dirustkirin û meselen çi ziyanê yê di giyanî nebin bi rastî ev e jî cihê Pirsyarê ye. Divêt lêkolîneka bi cidî bête kirin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji layê dewleta Iraqê ya federal ve. Belê. Spasiya te dikim kekê Hikmet Mihemed endamê berê Parlamentoya Kurdistanê Zaxo li gel me bû.